اف گوندê Mustafawiyê گوندê Mustafawiyê gundekî kevnê li devera Dêrikeyê li bakurê bîrên petrolê ya Rûmelanê ne bi 5 kîlometra dikeve nava ya orta gundên Êla Ebasa yên neh gundin. Ev di orta van neh gunda de ye û gundek girîng e. Sînorê wê ji hêla Rojhilat her du gundên Girziyaret ya Ebasa û Gundik û ji Rojava gundê Kortapan, li başûr gundê Tilcemal û ji hêla bakur gundê Gêrî. Neşteciyê wên nêzîkî 2000 kesin jiyana wan li ser çandiniyê ye û xwedîkirina ajala ye. Navenda şaredariyê lê heye û riyê wên plankirî ne û qîrkirî ne. Gund şebeka serfsihî û a ronahiyê jî lê heye. Ev agahî bûn li ser gundê Mustafawiyê û spas ji we re.